Self-gotin û me ku dê ji du panela pêk êtin. Panelê êkê û panelê êkê di rûyê dîrokî yan jî nivîsgehê dîrokî yê Şingalê. Panelê duê jî Şingal di navbera evro û paşerojê de ku komeka mamostayê taybetmend di vî warî de me jê girtîne. Berêzan ku bêjin êkiş raspardeyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bûye giringî deverên kêşe li ser bête kirinê ku ne tenê di warê selfdostî û motîveyta de bête kirinê belku ev ba cure babetî tenê bibine beşekî ji nav û nîşanê di nameyê di masterê û diktorayê. Lewan jî lijna pişkê yan bêjin lijna zanistî ya pişkê ev babetê henê ku kiriye nav û nîşanê sempozyûma ku ev roke bête encam. Helbet Şingal ji rûyê dîrokî ve, ji rûyê cografî ve giringiya xwe ya heye ku bajêrekî kevnarê dîrokî yê Kurda tête hejmartinê û heta bêjin komeka taybetmendî û saxletê bêjin taybetê teng ji rûyê cografî ve devereka hemareng e, ji rûyê etnîkî ve bêjin devereka komeka netew û mezheba di nav de hene û ez zêdebarî hindê ji rûyê dewlemendiya aborî ve ku ev devera hinê bûye cihê ne hez û neyaran dirêjahiya mêjû lewan jî em bêjin Şingal tûşî gelek hewlên qirkirin û erebkirin û jinavbirinê bûye ku nasnama wê ya neteweyî bête guhorîn û heta ev roke jî em bêjin dirêjahiya dîrokê û heta hatina DAIŞ sala 2014.